Silav û rêz xwişk û birayên hêja û zêde ezîz ev rûke 29 heyva êke sala 2022 ê li bajarê Berlînê careka dî hatime xizmeta heweyên hêja û rêzgiran û babetê min ê vê carê li ser seredana Mesrûr Barzanî ye wek Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê ji bo Îmarata Erebî. Merem ji seredana Mesrûr Barzanî çi ne û boçî Mesrûr Barzanî çoye Îmarata Erebî û boçî çi wezîr gel xwe dane birîne û armanc ji seredana Mesrûr Barzanî çi boyne hindek xalên giring yên heyn û bi taybet xalek geleka giring e min divêt ez bo heweyên rêzdar vê xalê aşkera bikem çunkî bi rastî jî Demê sê çar rojên borî de min gelek guhdariya sosyal medya kir, min gelek guhdariya ragihandinê û rojnamegeriyê kir. Kesekî ew gotine nekir ewa min diviya ez bigehimê. Lewma jî min divêtin ez bi rêka xwe û rêka kenalê youtubê xwe vê nihêniyê aşkera bikem. Lê li berî ku ez bikevime nav babetî de û vê nihêniyê bo heweyên rêzdar bêjim, ez ji heweyên rêzdar dixwazim ku hîn kenalê min yê youtubey subscribe bikin, îştîrak bikin da ku ez pitir bişêm wek palpiştiyek bo min da pitir bişêm xizmeta heweyên hêja bikim. Rêzdarêt min, hêjayêt min, xwîşk û birayên ezîz li Kurdistanê, bi taybet jî li başûrê Kurdistanê eger em bên û temaşa bikeyn di sosyal medya de, Gelek dengû hebû ku Mesrûr Barzanî boçî çi wezîr li gel xwe nebirîne Îmarata Erebî û boçî çi wefdekî hikûmî gel xwe nebiriye. Lê li vê dirkê hemî hevalêt me, xwîşk û birayêt me hizir nekiriye ku ev seredana Mesrûr Barzanî ji bo Îmarata Erebî ne seredaneka fermî bû, ne seredaneka rismî bû, ne li ser daxwaza hikmeta Îmarata Erebî hatiye daxwazkirin Mesrûr Barzanî ku wezîra gel xwe bibet an jî wan kesên şolejêt hikmeta Herêma Kurdistanê de di gel xwe di vê geştê de bibetin. Lewma jî ez dibêjim yanî wekî tu bêjî belge li ser vê çendê çi ne ku ne seredaneka fermî bû. Demê Mesrûr Barzanî çoye Îmaratê kesekê bi wî şêwazên rismî bi mehfîra sor pêşewazî li Mesrûr Barzanî nekir û wekî dî jî demê rûniştînexarê li mala Serokê Îmaratê vebûn, ne alayê Kurdistanê û ne alayê Îmaratê li pişt wana nebûn. Wateya vê ne seredaneka fermî bû. Ji ber vê çendê jî eger tu bêyî û tu temaşa bikey, ev e seredaneka ticarî bû, ev e seredaneka ya xêzanî bû em pitir çên bêjîn û ew Pare û û diziyên Mesrûr Barzanî û binemala Mesrûr Barzanî kirîn ew serwet û samane careka dî beref Îmaratê birin û ev parê henê dê ête we berhemhênan ew parê ji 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 xwîna şehîdên Kurdistanê ew vedikêşin û ji xwîna şehîdên Kurdistanê digehte wan û ew serwet û samanê Kurdistanê yê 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 petrola Kurdistanê û yê Dergehên yên sinorî yên Kurdistanê û dahatê navxweyî û harîkariyên harîkariyên hevpeymana û ew 200 milyarê ji dewleta Iraqê tên û demê êk pirsyara te biket ka parê te parê te çû Îmarat. Parê te berî vê gavê li Meyamî bû vê gavê çû Îmaratê û tu eger te hizrê xwe bikey boçî Vî mirovî anku Mesrûr Barzanî boçî arînê kurê xwe li gel xwe biriye. Pirsyar di vê rê de û babet di vê rê de û giringiya vê seredanê bi tenê ji ber vî vê xalê bûye. Kî li gel Mesrûr Barzanî çûye? Kesekî hey bi navê Mihemed Şukurî ez wê bawerê de me ka da ez tekîd kem belê Mihemed Şukurî Mihemed Şukurî kilîla ya ya weberhemhênana hemî îstîsmarat û weberhemhênana Mesrûr Barzanî ye. Hemî weberhemhênana wî li Emrîka, weberhemhênana wî li Ewropa hemiyê û evroke jî wê weberhemhênana li Îmarata Erebî diket ku Wekî min pê zanîn peyda kirîn dibêjin Mesrûr Barzanî di Burcul Xelîfe de ew burcê bilind yê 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 li Îmarata Erebî Mesrûr Barzanî di wê dirkê de gelek îstîsmarat kirîne û ew seredana îstîsmaratê xwe kirîne û li vê dirkê xaleka geleka giring ya hey Boçî serwer pêdawî li gel xwe biriye. Bi tu hîn hemî bizanin. Evê nihêniyê, ev nihêniyeka aşkera ye gelek ji mêje ew kesên şole jê dizanin an ew kesên çalakvan in an ew kesên ku di ragihandinê de li deng û bas û nihêniya digerin. Serwer Pêdawî midîrê kompanya Stêr Group e ewa şexsê Mesrûr Barzanî û ev îstîsmaratê tenê Hemî yê li ser navê Serwer Pêdawî û birayekê Serwer Pêdawî yê hey bi navê Lawîn Pêdawî ev îstîsmaratên Îmarata Erebî û yên Emrîka û yên Ewropa hem yê li ser navê Serwer Pêdawî û yê li ser navê Lawîn Pêdawî yê birayê Serwer Pêdawî. Belê xala giring çi ye? Xala giring ew e boçî Arînê kurê xwe li gel xwe biriye. A ev e cihê şermizariyê bo di ragihandinê de bi rastî jî. Yanî gelek hevala digo ma Mesrûr Barzanî çi hesab bû çi wezîra nekirin bû Yekêtî nekirin bû Qubad Talebanî nekirin ku cêgirê wî ye. Lê ev xala henê ya dûr e ji vê rastiya tu dibêjî. Çunkî Arînê kurê Mesrûr Barzanî ev rûke bûye 18 sal. Emrê wî kete 18 saliyê de û 18 sal derbas kirin. Lewma jî evî Arînê kurê xwe li gel xwe biriye da ku ew îstîsmaratê li ser navê Serwer Pêdawî û Lawîn Pêdawî hemiya biqulipînte ser navê kurê xwe Arînî. Lewma jî ev karê hene eger tu bêyî û tu temaşa bikey Arîn ji ber vê çendê li gel babê xwe seredana Îmarata Erebî kiriye û divê tin hîn hemî pêşewaziyê wextê Arîn vedigerîte Kurdistanê. Divê tîm pêşewaziyê li milyardêrê xwe yê nî biken ew ê serwet û samanên hewe dizîtin. Egerê seredana Mesrûr Barzanî ji bo Îmarata Erebî ew bû ku wan îstîsmarata ji ser navê Serwer Pêdawî û Lawîn Pêdawî raket qulipînte ser navê kurê xwe çimkî kurê wî bû 18 sal. Wekî eynî kar Mes Nêçîrvan Barzanî jî kir. Nêçîrvan Barzanî jî ew îstîsmaratê li ser navê Rizgarê Hesen Teyîbî li Îmaratê û li Ewropa û li Emrîka hemî rakirin ê xistine ser navê kurê xwe yê Îdrîs. Ev e karê wan e û bi rastî jî gotinek hebû, stranek hebû ez wê bawerê da me rehmetiyê Erdewan Zaxoyî digote dijminê me û digote Saddam Husênî çend bi dizî zevî û gunda, çend te xarî bixoy hinda dê her mînît miletê Kurd. Dê her rojek êtin ku ev dizî û gendelî û xiyaneta hewe bête li pêşçav wergirtin û û hîn bêne sizadan û sizayê miletî sizayekî gelekî giran e. Bawer bike sizayekî gelekî şermizar e ji beramberî diktatora, ji beramberî wan kesên ku vî serwet û samanê miletê xwe dizin û miletê xwe ho rezîl dikin û bêyî pêdawîstiyên jiyanê dikin û diçin li welatên cîhanê hemiyê îstîsmarata dikin û vî parê xwîna şehîdên wan e û der serwet û samanê dergehên sinûrî û gumirkên wanan e û zehmeta çendeha salan e û zehmet û xuha enya bab û kalê me ye ev rûkehîn hemî bêşermî ve biçin îstîsmarata li Îmaratê û Meyamî û Ewropa biken û xelkê hewe yê birsî bît, xelkê hewe yê qerdar bît, xelkê hewe vê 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 zivistana hinda sar ku ku bihosta befra li Kurdistanê hatî hêşta hîn neşiyayîne birmîleka gazê bidene xelkê xwe ey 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 dizê diz. Ey dizê diz, tu zanî rewiştê min nîne ez çi cara qesa û axiftina û gotinên kirê dibêjim. Belê eger tu bêjiye êkî diz, bi rastî jî divêtin serê xwe şor ket heta mirinê jî serê wî nerabîtin. Gotinek ya hey min divêt bi awayên hêja bêjim. Xwîşk û birayên ezîz min wek postek belave kiribû di Facebookê xwe de, Min nivîsabû heta dîwarê tirsê neşkêtin, em neşên dîwarê zilm û zordariya mala Barzanî û Talebanî biherifînîn. Divêtin em dîwarê tirsê bişkênîn, şerm e bo me, eyb e bo me, me divêt çi dîl me bêtin. Bi rastî jî şermeka geleka mezin e. Bê gazîn, bê xazîn, bê avîn, bê karebîn, were tu temaşayî eqarata bike, were tu temaşayî kirêtxaniya bike, were tu temaşayî zerîbê bike, Kanê ye Derikê Îbrahîm Xelîl, kanê ye Ser Zêro, kanê ye Sêmalka, kanê Hacî Umran û kanê Başmaq û Xanzad Xan û Perwîz Xan û û ev dinya henê hemî destê me da û şnîka em di vê rezaletê da bîn eybeka geleka mezin e. Kanê nefta Kurdistanê ku rojane du milyonê di birmîla wellahî bi Xwedê bi qaçaxî û bi boriyê derbasî Îranê û Tirka dibin û xelkê me evro ke birmîleka gazê nebît ma ne eyb e. Ev rûkeşnîka êkê êkê bi hemî gemjatiya xwe biçîtin milyarêt me yê dolara bete îmarateka îmarata erebî û parêt me li wê dirkê bi mezê xît û wekî fîrewna bijît û xelkê wî di vî halî da bît. Bi rastî jî şermeka mezin e em bêdeng bîn, guneheka mezin e em bêdeng bîn. Es-sakitu Es-sakitu anil heq şeytanun axras, Eger tu mirovekî bisurman jî bî, eger tu mirovekî oldar jî bî, tu mesîhî bî, tu birayê me yê êzidî bî, tu birayê me yê cuhî bî, tu felle bî, tu her tiştekê bibî, bo min ne giring e. Lê diyaneta me hemiya dibêjîtin li ser zilm û zordariyê tu yê bêdeng bî, tu mirovekî minafiq î, Tu mirovekî yê yê ji hejî wê zilm û zordariyê yî. Lewma jî heta diyanetê me jî vê çendê qebîl nakin. Bo em bêdeng bîn. Kanê melayêt me ewêt ewêt mûçê diza werdigirin. Hîn şerm nakin hîn bêdeng in. Hîn şerm nakin diçine ser mînberê behsê Umer ibn el-Xetabî û û û Elî û Osmanî û û Umerî dikin lê hîn behsê kawdanên Yên Kurdistanê naken ku xelkê hewê ji birsat mirît yê lîrîtin di destê binemala diz û gendel û xaîna Barzanî de. Lê tu ji bo mûçê xwe serê xwe şor dikey û Xwedê ji bîr dikey, pêxemberî ji bîr dikey, Qur'ana pîroz ji bîr dikey û bo mûçeyekê serê heyvane tu yê bêdengî û xelkê xwe di vî vî kawdanî de dibînî. Bi rastî jî mela gelek eybeka mezin e. Bi rastî jî bo axa dibêjim, bo nivîsera dibêjim, bo rojnamegera dibêjim, bo mirovên rewşenbîr dibêjim, tu heger temaşayî şoreşa Fransa bikey, şoreşa Fransa hizirvan û rewşenbîr û kesên hunermend û jîr û zana û bispor şoreş kir. Boçî li Kurdistanê hunermend û û rewşenbîr û nivîskar di bêdeng in? Divê zilm û zora zar zor zordariya vî vî dijminê nehez û vî xayînî vî zalimî hîn hinde qebîl ken. Boçî ev zilme li me tête kirin û em bêdengîn? Demê kesek bêjî din kî vî tu temaşa bike min mineta ha vî qelemî jî ha vî qelemî ser kê vî qelemî jî min ne mala Barzan heye û ne min bi partî heye û ne min bi Kurdistanê jî heye belê çinkî welatê min e çinkî xelkê min e dilê min bot sojît. Eger jiyana min jiyana her berpirsekî li Kurdistanê xweştir e. Belê ez mirovekî welatparêz im e neşêm yê bêdeng bim. Û ez yê bêdeng jî nabim. Me şiyaye 700,000 denga ji partî û yekêtî vekeyn. Lê em dê kar keyn ku em berê van 700,000 denga bideyne ser sindoqa dengdanê di hilbijartinên Herêma Kurdistanê de, Perlemanê Kurdistanê de ku em partî û yekêtî bikeyne Pîle li wan kolana bikeyne opozisyoneka faşila, saqita, xaîna ka çawa ji Îranê hatên bi çakîtkekê keskê pîç yê rezîl hadê wa li wakeyên ku biçine Îran û û û û Tîrana sêva biçinin û tovkê di gulberoja biçinin. Silav û rêzê di min ê teng. Lê jî dîsa jî ji xelkê xwe yê hêja daxwaz dikem ku kenalê min yê YouTubeê îştîrak biken, subscribe biken da ku ez pişêm bişêm pitir xizmeta heweyên hêja bikem. Hevalên hêja, xwîşkên ezîz bêdeng nemînin. Bêdeng nemînin. Em bi bêdengiyê mafê xwe wernagirîn. Divêtin em rabîne ser xwe, divêtin em mafê xwe daxwaz keyn. Maf tête standin, maf naête wergirtin. Hindî tu yê bêdeng bî, Binemala Barzanî dê dê te pitir bê rêzketin. Lewma jî nabît em bêdeng bîn. Divêtin em mafêt xwe bistînîn rabîne ser xwe. Silav û rêzêt min ê teyn em hemî pêk ve bi yek dest û yek dil bimînînet bin sîbera Yezdanê dilovan ve heta careka dî jî ez bikevime xizmeta heweyên hêja da roj û demên hewe xweş û baş bin.